Paytexta Herêma Federal a Başûrê Kurdistanê ye û yek ji bajarên herî mezin yê Kurdistanê ye. Nifûsa Hewlêrê zêdeyî du milyon kesî ye. Hewlêr di dîrokê de gelek caran bûye qada şerên mezin. Dîroka wê digihîje 8000 salî. Lê şikefta Şanedar jî li vê herêmê ye ku cihê niştecîbûnê hatiye dîtin û dîroka wê digihîje 70,000 sal berî zayînê. Di vê şikefta Şanedar de hestiyên mirovên Neandertal hatine dîtin. Di sala 1991ê de herêm dikeve bin kontrola Kurdan û di sala 1992yan de ji bo cara pêşîn parlamentoya herêmê hate hilbijartin. Bajar li bakur bi Duhokê ve, li rojava bi Mûsilê ve, li başûr bi Kerkûkê ve û li rojhilat jî bi Silêmaniyê ve hatiye girêdan. Li Hewlêrê zêdetir sewalên wekî pez û dewar têne xwedîkirin. Rêncberî û ajeldarî li wir zêde heye. Lê niha ev yek di navenda bajêr de piçek kêm bûye. Şikefta Şanedar, Keleha Hewlêrê, Girê Qalînçaxa, Keleha Xanzade Mîrê Soran û gelek navçe û cihên din yên dîrokî hêjayê dîtin û ger û geştê ne. Xebat, Mexmûr, Koyê, Şeqlawa, Soran, Mêrgesor, Rewandiz û Çoman jî navçeyên Hewlêrê ne. Merhaba gelê heval ogrê nêja temaşevanên dilovan berê her tiştî hûn hemî bi ser çav û seran ratin û bi xêr hatin ber ekranên me û bi xêr hatin ber ekranê Kurd Shopê û bi xêr hatin bernameya Gera Welat. Bernameya Gera Welat îro li paytexta başûrê dilê me li Hewlêrê ye. Werin meydanê. Merhaba Apo. Merhaba serçawa. Tu çi baş î? Serçawa ser ser. Navê te bi xêr? Tehsîn Mihemed Tazik Taha. Te çığa ewa xwe nexşandiya wa xweşik bedew Nexşê Kurdewarî ye û em keleyî Hewlêr digerî. Keleyê Hewlêr e degerîn û nexşê Kurdewarî ye û zor pê me xweş e pê xweşhalî. Sihet xweş be. Apo tu çi karî dikî? Wela betal. Betalî. Betal e. Lê wisa diyar e navberî te û xanimî te xizanî te zor xweş e wa. Elhamdulillah. Xweş li te nihêriye. Zor başîn, xweşîn, zor xweşîn. Çend sal e tu zewcandî? Çend sal e tu li gel xizanî xwe? 2006 e. 2006 e. Berê. Hê ciwan e. Saet xweş. Baş apo. Destê te maç dikim. Spas. Ew demî te xweş. Gera me berdewam e. Werin. Werin. Temaşevanên hêja ême li Kela Hewlêr in û dema ku mirov dikeve hundirê kelê li milê we yê çepê muzexaneyekê heye ka em binêrin çi li wir heye werin. Hûn çi bixwazin li vê derê hene. Sedemekî wê yê dî jî heye ku hûn werin Hewlêrê vê kelê bibînin û ev muzexaneyî kevnare. Ew pêlavî çi şîrîn e Xwedê. Ev der navenda çandê ya Türkmenan e wek dema mirov li nava bajarê Hewlêrê digere gelek xweşbînî jî tê ber çavê mirov gelek çand, gelek ziman, gelek ol li vî bajarê dijîn û di nava aramiyê de di nava keleha Hewlêrê de muzexaneyekî heye wekî çand û hunera Türkmenan li vê derê dide nîşandan. Temaşevanên hêja, ev kelehe yek ji kelehên Rojhilata Navîn ê herî kevnare û dîrokî ye li navenda Hewlêrê li serê qotekê li serê çiyahekê hatiye avakirin. Taqrîben 6000 7000 sal berê jî li vê derê ciyê jiyanî bûye. Kurd li vê derê li ser vê axê jî yane û anha jî wekî ku hûn dibînin restorasyonek heye ev çend sal e restorasyon heye lê ev kelehe ne wekî ew kelehên ku hûn dizanin. Li vê derê bajarekî heye di nava vê kelehê de bajarekî hatiye avakirin û bajarê herî kevnare yek ji wan bajarên Rojhilata Navîn e. Gera me berdewam e werin. Ka were were were. Merheba. Serçav. Navê te çi ye? Sîvel. Sîvel? Sîvel. Tu çawa çiqa xweş dikenî? Bala. Tu zor zor ciwan dikenî. Xatirê te. Lêxe lêxe. Werin werin. Şikir ji Xwedayê mezin re li navenda Hewlêrê li nîvê kila Hewlêrê ala Kurdistanê bilind dibe. Ew ala ye ku ji bo ku berz bibe here herî jor ev ax, ev erd û av û axa Kurdistanê bi hezaran şehîd daye. Hezar rehmet li giyanê wan. Gera me berdewam e werin. Ew her kevirek belkî 10,000 sal berê hatiye çêkirin. Anha jî weke restorasyon tê çêkirin. Ev keleha Hewlêrê Di demekî nêz de hemû ew tadîlata wî, çêkirina wî bête qedandin. Ev der dê bibe wargehekî dîrokî ji bo hemû geşt û geryên li dinyayê, turîstên li dinyayê werin û li vê derê bigerin. Sedemekî wê yî pir mezin heye ku hûn werin Hewlêrê û vê qeleha bêhempa ya dîrokî bibînin. Werin. Hevallo, ev der jî muzexaneyekî ew minyator yanî wekî piçûk çêkirine û li virê cil û bergên kurdî didin nîşandan. Werin werin ciyekî zor zor xweş e. Xwedê cil û bergê jinan ji yê mêran xweştir in. Tu dibînî reng bi reng in. Aha. Belê. Merhaba ji te re. Serçawa. Na, navê te bi xêr? Amîna. Amîna xan tu baş î hêvîdar im. Gelek sağ be ya Rabbi, gelek. Tu tu dikarî piçekî behsa ew cil û bergî lê vê re hûn didin nîşandan piçekî behs bikî ji kerema xwe? Serçawa. Ew xweş lê Kurdî ne. Belê. Qedîm zeman û bû heta du hezarê jî bû şiklê tirne berxwe. Ew ji qedîm ve tên ev tiştên ku tu em ew dikin ne weye saet xweş. Lê ev e ev e bêtir cil û bergê jin û reng bi reng in. Anha. Taybetmendiyekî vê derê jî ku ev cil û berg yê hemû perçeyê Kurdistanê ne weye ser. Saet xweş. Baş e. Li vir komekî musîkê rûniştiye jinê Kurd. Saet saet xweş. Niha em ê biçin li virê ji vê derê re dibêjin Qeyser an jî sûk. Sûka Hewlêrê em ê bigerin. Stranekî ji hene sa sûka Hewlêrê bi weylo weylo lo ah. Yek ji sûkên herî kevnare yên Rojhilata Navîn jî dikarim bêjim li vê derê ye û Sûkekî gelekî kevnare ye. Bi navek jê re dibêjin Qeyser an jî jê re dibêjin sûk an jî sûkên sergirtî ji ber ku ser wî girtî ye dibêjin sûkên sergirtî an jî Qeyser. Cihekî gelekî navdar e li Hewlêr. Selam aleyküm. Qewet be. Qewet be bereket be. Navê te bi xêr? Ahmet. Kek Ahmet tu çawa yî? Wala baş tu çawanî baş î? Spas dikim. Ev çi ye te hemû ev şimik û telik û hemû aniye li vir difiroşî. Mezin heye hemî heye. Li gor hemûyan heye. Her hemî heye. Karûbarê te çawa ye? Baş e baş. Baş e. Eybî nîne. Saet xweş be. Memnûn spas. Rewşa Hewlêrê çawa ye? Her roj ew milet diçin û tên gelekî heye. Nûke baş e baş e eybî nîne. Ew ey çiqas e? Ev e 3.5 e. 3.5. Ah. Zor e ya. Na ne zor niye baş e na ê tî Vale. Di do nîv. Ser çava. Memnûn ser çavê. Hewlêrê her Hewlêrê hemû ewha camêr in min dibêjim çi wiha. Çend heb ji van bixe çend. Henek dikim. Dest xweş, qewet be. Bereket be, spas dikim. Werin, werin. Hewlêrî ji xwarinê jî pir hez dikin. Başûrî hemû ji xwarinê, bi rastî Kurd hemû ji xwarinê hez dikin lê başûrî zêdetir zêdetir ji kebabê hez dikin. Goşt, fasûlî, birinc. Apo. Tu çawa yî baş î? Navê te bi xêr bise nereve tu diçî ku? Çî ku? Navê te çi ye? Navê min Aram e. Apê Aram gelek kêfxweş bûm. Tu zor xweş dikenî wa ciwan dikenî. Erê Xwedê. Baş e oxir be. Selam aleyküm. Qewet be ji we re. Ev der ev der bihuşta jinan e bi Xwedê. Ew qas cil û ber ew ewey qumaş e. Apo merheba navê te bi xêr? Kekê Ebdulkerîm tu çawa yî baş î? Spas dikim. Mala te ava be. Te ew qas cil û berg an qumaşê reng bi reng li vê derê difiroşî? Hemû ewî Kurda ye, aîdê Kurda ye, çanda Kurda ye. Saet xweş. Karûbar çawa in? Wellahî baş o, xirab o, ew heye. Tu memnûn î? Tu memnûn î wiha dikenî, tu memnûn î ez bawer im. Saeta te xweş. Ev der bihuşta jina ye. Li kê derê dibe bila be werin, dema hûn hatin werin sûka Hewlêrê û van qumaşên reng bi reng bibînin. Baş e kekê Ebdulkerîm qewet be ji te re. Spas dikim Xwedê bereketa xwe têxe. Xatirê te. Gera me berdewam e. Temaşevanên hêja taybetmendiyekî jî taybetmendiyekî Hewlêrê jî heye ew dibên cemedanî li aliyê me jî em dibêjin egal ka Ka em roja te bi xêr. Bi xêr bê te saw. Çawa yî keko baş î? Bi xêr bê her du saw. Spas navê te? Hîdayet Şêxanî. Hîdayet. Belê. Kek Hîdayet tu çawa yî baş î? Elhamdulillah. Tu zor zor xweşik î, zor ciwan î be xwe. Dikarî piçekî behsa wan tiştan bikî bo me? Bi xwe. کورد گەلە دەورەمەندە. بەلێ. زەمەدانی کوراویش لە شتەکان دەورەمەندترە لەبەرەوەی چەند قەزا و محافزە و ناحیە و شار و شارۆچکە هەیە و چەند عەشیرەت هەیە ئەوەندە جۆری بەستنی جەمەدانیش هەیە بۆیە تەشخیس ناکرێ چەند جۆرە. وایە هەر عەشیرەکی هەر عێلەکی گرێدانە جەمەدانی وی جودایە. بەرێ هەر یەکە و بە نەوعی خۆی جیایە بەستنی هەولێر لەگەڵ سلێمانی فەرقی هەیە دهۆک لەگەڵ هەولێر فەرقی هەیە گەرمیان فەرقی لەگەڵ ما کەرکوک فەرقی هەیە هەموومان کوردین براینە بەس نەوعەکان فەرقی هەیە. فەرقی هەیە تکێ نەوەیە. بەستنەکە شێوازەکە جیایە. سەعاتە تە خۆش بێ کاروبارێ تە چاوانە؟ الحمدللە باشە لە فەزڵی خوای. زۆر گەلە گەلەک خۆشە پر بالا من کشاند من گوتە سلاڤێک بدم. گەلە بەخێر دەست خۆش زۆر سپاس بۆ هەر تشت لەسەر چاو وەرن. Temaşevanên hêja, ev qehwexaneya ku li pişt min hûn dibînin, ev qehwexaneya Meçko dibêjin jê re li navenda Hewlêrê ye û li bin keleha Hewlêrê hatiye avakirin. Tê gotin ku ev qehwexane derdorê 700 salî ye ev dîwar hene. Ev qehwexane 700 sal e ku heye û ji 1940 û vir de jî weke qehwexane tê bikaranîn. Her rojê belkî bi hezaran kes tê li vê derê rûdinê û çay vedixwe. Çaya Qehwexaneya Meçko jî gelek navdar e. Gelek kesên navdar û ku li Hewlêrê têne nasîn hemû têne vê derê. Ka em jî herin. Cihekî pir balkêş e, qehwexaneyekî pir balkêş e û gelek tije ye cihê rûniştandinê tune. Li derve gelek kes seknandiye da ku cih vala bibe û ew jî werin rûnên. Merheba. Keko navê te bi xêr? Navê min Danyal. Ez detwanim rûnê? Navê te çi ye? Navê min Kerem o. Ya hela kakerim. Serçavan, kêfxweş bûm. Keko tu gelek tê ev qehwexaneyê Meçko? Hefteyê sê çar roj tê. Hefteyê sê çar roj tê li vir. Saet xweş. Bes taybetmendiyê vê derê çi ye? Bo çi tu tê hewqas? Wala şwênekî kultûrî xweş e. Yanî xelkanek dêne êra hez dikin lew kultûrî qedîmeyê û hadiyê ew xelkî museqef û şiwayê dê tê. Saet xweş. Dibêjin ev der ji 1940 û vir de qehwexane ye. Bes nêzîkî 80 90 sal e. Weye? 80 90 sal ev der qehwexane ye. Pir baş e. Miletên ku tên vê derê ez lê dinêrim hemû kesên navdar û yên Hewlêrê û yên Başûrê Kurdistanê hemû kes hatiye li virê rûniştê û çayekê vexwariye. Ne weye? Saet xweş be. Ez gelek kêfxweş bûm. Her şad bin. Xatirê we. Ew hevalê min hez dikim hemû rojê ew halek bike wekû ew ro lê bibim û hemû rojê lê dibim û. Her roj li gel ew hevalî tu dixwazî werim. Ewî we çend e çend e kî bi ser ketiye niha? Ew halî wî xirab e. Halê wî xirab e. Baş e. Ê me jî çayekî virê vexwin û me biroy. Be ser çav, zor spas. Her şad bin, bi xatirê we, qewet be. Ser çavan. Ewe êlek an dibên çox ez bawerim çûxe çoxe çi ye navê ew çoxe ne we ji hiriyê çêdikin zor zor xoş e. Ev der jî di binê keleha Hewlêrê de ciheke wekî dikana xalî û xalîçe û şal û egal û gelek gelek çit li vê derê têne firotin. Temaşevanên hêja, dema ku em hatin Hewlêrê behsa entîxaneyekê jî kirin. Li vê derê entîqexaneyekê heye, entîqexaneyî Mamoste Xalis. Em ê biçin cem Mamoste Xalis û çend pirsan jê bikin di derbarê ev cihekî gelekî gelekî dewlemend û dîrokî ye. Em ê biçin derbarê wî de çend pirsan jî bikin. Ka werin. Mamoste roja te bi xêr. Xweşê bi xêr bê. Başî çawa başî mamoste? Bi xêr bin, bi xêr bin. Zor spas. Mamoste Xalis gelek pezn û ewî behsa vê derê bo me gelekî kirin. Ev çend deme, çend sal e te ev der ava kiriye gelo? Pêşekî bi xêr hatin li bo Entîkexaney Hewlêr, Entîkexaney Erbil. Ez navim Xalis Yûnis Mistefa ye, şohretim Xalis Entîk. Mewalîdî ledayikbûyî 1956 li Qelay Hewlêr ledayikbûyme min. Li mindaliyê we xerîçî xulyayî kokردinewey کولتووری و فولکلۆری و ئەو شتە ڕەسەنانە کە بە دەست دروست دەکرێتن لە شوێنێکی وەکو موزە پاراستومە هەتا خەڵکانی دەرەوە میوانەکان بێن ئاشنا بن بە کولتووری مللەتانی خەڵکی کوردستان. وەیە وەیە مامۆستا گیان tu dikarî piçekê jî behsa dîroka Hewlêrê bo me bikî mêjûyê Hewlêr. Belê mêjûyê Hewlêrê Hewlêr mêjûyê Hewlêrê gelek kewne ba bilên. یانی کەونترین شاری دونیایە و بە تایبەتی قەڵای هەولێر. کۆنترین شوێنە لە سەر خاکی دونیا قەڵای هەولێرە، هەندێک مێژوونووس دەلێن 10,000 ساڵە، هەندێک دەلێن حەفتە، 6000 ساڵ، ئیتفاقیان نەکردووە لە سەر ساڵەکانی، یانی شارێکی زۆر کۆنە، دانیشتووەکان زەمانی کلدانییەکان و سۆمەرییەکان و بابلی و ئاشوورییەکان ئەو هەولێرە هەر هەبووە شوێنێکی بازرگانی، شوێنێکی ڕەسەنایەتی هەبووە ئەو شارە، شارێکی ئەدەبدۆست بووە، شاعیر و ئەدەبیات و سترانبێژ و هەموو کەسانێکی تایبەتمەند ئەلێرکوانە ژیاوە لەو هەولێرەی. سەعات خوەش مامۆستە گیان نها ئەڤ هەولێر کو ئەم بەحسا 6000 ئان 8000 10,000 سال بەرێ مێژوویێ دکن هەر کورد li vê axê jiyan ev av û ax û erd û bav û kalê Kurda ye. Ez gotime te yanî berê 10,000 sal ke ئەکەدیەکان و کلدانی و ئاشوریەکان نەبوو یانی هیچ مێژوەک باسی هیچ ملەتێک ناکا بەس دەلێ ئێرە سەرچاوەی دا ئێستا ئەربیل ناوەکەشی ناوێکی ئاشوریە ئەربە یانی چوار ئیل یانی خودێ یانی شاری چوار خودێ چوار خودێ هەبوو لێرە دەیان پەرست یانی یانی بە عارەبی مدینە الالە الاربعە. یانی چار خودێ ئەر بیل ئەر بە ئیلۆ ئەر بیلم ئێر بل ئەوە ناوەکەی بوو. سەعات خوەش مامۆستا ناوی هەولێر ژ کو تێ کۆکی ناوی هەولێر ژ کو تێ؟ ناوی هەولێر تەقریبەن ناوێکی نوێیە زەمانی خۆی با بلێم لە قەڵای هەولێر تورکمانەکان دەژیان دەیانگۆت هێرول هێرول ئەوجا ئەو برا کوردەکانی دەشتەکی و گوندەکان دەهاتنە هەولێرێ، ئێربل، هێورل، ئێرول، بووە هەولێر. ئەو ناوە زۆر کۆن نییە، نزیکەی 70 80 ساڵە ئەو وشەی هەولێرە پەیا بووە. لە هیچ کتێبێکی کۆن، هیچ شاعرێکی کۆن ناوی هەولێر نەهاتووە. هەموو بە ناوی ئەربیل هاتووە، ئیربل، ئەربیل، ئەوانە هاتووە. بە حەتا لە دەستنووسە کۆنەکانیش هەر بە ناوی ئەربیل و هەولێر هاتووە. هەولێر وشەیەکی تازەیە، 70 80 ساڵە پیا بووە. خەڵکانی پێکەوە ژیانی تورکمان و کورد لێرە ژیایە، وەریان گرتووە ئە لەو زمانە. مامۆستا تشتێکی دی دەما ئەز ناڤا باژێر ژی گەریام ئەڤە دەمەکە ئەڤ چەند ساعتە لە قەیسەری گەریام دەرکەتم قەلەی چووم ئەنقاوە و جهێن دنێ لە ڤر گەلەک چاند گەلەک ئۆل گەلەک ئەم بێژن ملەتێ دی نەتەوێن دی لە هەولێر بە ئارامی دژین لە گەل ئێک دژین کلدانی هەنە سوریانی هەنە و ملەتێ دی هەنە هەموو لگەل ئێک دژین di vî warî de. بزانە شتەکت لە بۆ بێژم ئەز بە تەمەنی خۆم کە موالیدم 1956 ە ئەز لە هەولێرێ ژیایمە من زەمانی من نا زەمانی بابی من داکی من دەبێژن لە هەولێرێ جوولەکە هەبووە. بەلێ. جوو هەبووە جوو زەمانی خۆی هەبووە یەعنی جوو وەکو برایان دەژیان لێرکوان لەگەڵ جوولەکە خواردنیان دەبرد لە بۆیان دانینا. سوریانیش هەر ئەوها یانی هەموو ئەوە دینەکان بوون زمانیش هەبووە تورکەمەن هەبووە کورد هەبووە هەتا عەڕەبیش هەندێک ماڵ هەبووە لەو لەوێ ئێستا مەنتقەی کۆڵانی عەڕەبان بۆ بێ دەبێژن عەڕەب ساکن بووە لەوێن دەرێ. باشە مامۆستا جان niha ev hemû milet li Hewlêr dijî di nava aramiyê de bi salan e bi hev re dijîn û ti problemekê di navbera wan de niye. Mînak meleyê ku li camiyê li mizgewtê li mê jî dike û em bêjin keşe û papazên ku li kilîsê jî li vê derê mafê wan wekî hikûmetî jî mafê wan heman tişt e. Parêzrawa. Saet xweş. Ba basê ewe dilo bikim ew suale çî ciwan bû. Hewlêr şarêkî pêkewe jiyan e. Unsriyet û regezperestî nebûwe لە زەمانی کۆنەوە لەو هەولێرە کورد و تورکمان و ئاشووری و جوولەکە هەموو برادەری یەکتر دەبوون، لە چایخانە، لە بازار پێکڤە دادەنیشتن، شەقە و سوعبەتیان دەکرد، پێکەوە ئەوی موسڵمان بایە دەچووە ناو مزگەفتێ نوێژی خۆی دەکرد، ئەوی سۆفی بایە دەچووە ناو تەکێی، ئەوی مەسیحی بایە دەچووە ناو کنیسەی، ئەوی جوولەکە بوو دەچووە ناو دێری خۆی، یانی هەر کەس مللەتە کەس تێکەڵی شوولێ کەس نەدەبوو، هەموو ڕێز و ئیحترامی لە یەکیان دەگرت بەس ئێستا مەخابن یانی دەستەک هەیە دەیانەوێ مللەتی پێکەوە ژیانی ئەو وڵاتە ئەو کوردستانە تێک بدەن بەس خەیاڵیان زۆر خاوە پێیان تێک ناچیتن ئەو شارە هەر ئی خۆمانە و هەر پێکەوە ژیانە پێکەوە دەژین لێرکوانە پەنجە لە چاویان دەنێن کەس ناتوانی ئارامی ئەو کوردستانە و ئەو شارە خۆشەویستەی لێمان تێک بدا. بژیت من دەستێ تە ماچ دکەم. استغفراللە. من دەستێ تە ماچ دکەم. پچێکی ژی بەحسا ئەنتیقە خانە یا خوە بکە چەند. ئەنتیکە خانە ئەنتیکە خانە ئەز تەقریبەن 50 ساڵە خەریکی هەر وەکو گۆتم کۆکردنەوەی کولتوریم کولتیری هەموو مللەتانم نەک هی کورد ئی هەموو مللەتانم هەیە لێرکوانە ئی هەموو دین و تائیفە و مەزهەب ئەلێرە هەیە. ئەز لۆ من فەرقی نیە ئی من خوارێ موزەیە موزەچی گەلەک مەزنە ڕۆژانە میوانان دێن کورد دێ عەرەب دێ تورک دێ فارس دێ مەسیحی دێ جولەکە دێ هەمی دینەک بوزیش دێتە ئێرە هیندستانیەکان ئەز من ئیحترامیان دەگرم گەلەک زۆر چایان لەبۆ دەینم ئاڤیان دەدەمێ تەقدیریان دەکەین چونکە ئێمە عیلاقەمان نیە هەر کەس لەگەر لەکوم دینکم وەلیە دین هەر کەس بە دینی خۆیتی. یانی ئەز موسڵمانم دەبی هەمی کەس موسڵمان بی نەخێر نەویان نیە. هەر کەس هەر کەس بە زمانی خۆی عەشیرەتی خۆی مەزهەبی خۆی دینی خۆی. سەعەت خوەش. دەستێ تە ماچ دکەم. قوربانت. خوەدێ ئەو یەزدانێ دلۆڤان تەمەنی تە بۆ کوردا بکە هەزار ساڵ. هەمی هەمی ئینشاڵڵا. زۆر سپاس. ئەم هەنەک ئەم هەنەک لە موزەخانەیێ ژی بگەرن چێ دبە. بڕۆ ئینستات بگرن. دەست خۆش. موزەخانە چی مەزنە خوارێ. وەرە مامۆستا گیان. دەست خۆش. وەرن هەڤالنۆ. ئەوە ئەنتیکەخانەی هەرۆکی گۆتم ئەو کلتورە کولتوری ڕەسەنایەتی هەموو لێرەیە خۆی لە چەند بەشێکەوە دەگریتن بەشی ڕستن و چنی تێ تێدایە فەرش و مافور و بەڕە و تێر و تور و جوار ئەو شتانە گولینگەیە هەمووی دروست دەکرێتن کە لێرکوانە نمایش کرایە هەندێک شتمان هەیە شتی مسمان هەیە سەماوەرە دەلە قاوەیە قۆریە ئەو شتانە زیاتر ئەوانەش کاری دەستیە ئیشی ئیشی دەنگە گرامەفۆنە record tape ە سینەمای کۆنە ڕادیۆی کۆنە ئەو شتانە هەمووی لێرکوانە دانراوە بێجگە لەوانیش هەندێک شتی شوشەی قەدیمیش هەیە لێرکوانە ئەو شوشەیە تەمەنیان هەموو لە 100 ساڵ زیاترە ئەو شتانەش کە لە دار دروست دەکرێ هەموو دار قەلەمکارێ ئیشی دەستە دەستی ئەوەی ئەمی ئەمەی ئەوانە شولێ دەستە و مسیشمانێ ئەوانە هەمووی مسە ئەوانی ئێرە هەر وەکی گۆتم. ئەوەی هەموو بە دەست هاتنە چێکردن مامۆستا خالد؟ هەمووی دەستە مەکینەی تێدا نیە ئەوانی ئێرە هەمووی دەستە دێنە ئێرکوانە ئێرە زیاتر مافوری تێدایە ئەوە ئەوە پستی مەمارە منیش وسا بگۆتا واو ئەوەش مارەکی زۆر گەورەیە. ئەوەی پۆستی مەهرە. ئەوە مارە پیستی مارە ئەوە ئەوە پیستی مارە ئەوە زۆر شتی دیکەشمان هەیە. تەماشاوانە نێژاد تشتێکی گەلەکی گەلەکی باڵکێشە ئەڤە پۆستێ مارە. Wow! وەختی خۆی ئەوی ئەوی دەنێ. ئەوەی. ئەوانە شێر تاسەی سەرە ژن لە سەری خۆیان دەنا لە بۆ جوانی لە زیو دروست کرایە هەبوو لە زێر دروست دەکرا هەبوو لە پرنج دروست دەکرا ئەوانە شتەکی ئەوەی زۆر خۆش. ڕەسەنایە تێدە ئەوانی ئێرەش مافورە هەموو سەرۆکەکانی مەلیک و سەرۆک شایەکانی عێراقن لێرکوانە. ئەوەش گەورەترین کتێبی بزان هەروەکی باسی پێکەوە ژیانمان کرد ئینجیلە ئەوە Bible Bible of Christian ئەوە بە زمانی ئینگلیزی بزانە گەورەترین بزانە ئەوەیە گەورەترین کتێبەی تا ئێستا بزانە ئەوە. ئەوەی ئینجیلە؟ ئینجیلە ئەوە ئینجیلە ئەوە ئینجیلە بەڵێ ئەو کتێبی ئینجیلە بزانە بەڵێ ئەو کتێبی ئینجیلە با بێنە ئێرە ئەو جا بدە من بدە من ئەم چەند ئەو کتێبی ئینجیلە بە زمانەکانی لاتینی نووسرایە هەمووی هەمووی ڕسمدارە تەمەنیشی خۆی لە 300 400 ساڵ دەدا. ئەوەی 300 400 ساڵی هەیە. بەلێ بەلێ سەعات خۆش. بێجگە لەوانەش کتێبی دەستنویسیشمان لێرە زۆرە. ئەو کتێبانە دەستنویس نووسرایە بەرێ تەقریبەن 300 400 ساڵ لە ئەنتیکەخانە نمایش کرایە. ئێرەش هەموو شیری قەدیمە زیوە ئەو شیرانەیە قەمەیە تفەنگی بڕنۆیە هەموو سلاحی کۆنە هەر شتەک کۆن بی لێرکوانە داندرا ئەوانە هەموو سەعاتی کەون. مامۆستا ئەڤە د 50 سالی دە تە ئەڤانە هەموو دایە هەردوو. ئەوانم دانایە بەڵێ نزیکەی 50 ساڵە. فەرموو با بچینەوە لای وەرە ئێرەش زیاتر ئەو شتانە هەموو ڕەسەناتی خۆیە شوێنەواری ئاساری عیراق و کوردستان بە کۆپیەکەی نوسخەی دووەم لێرکوانە دامەزرایە ئەوانەش ئەوەش گورگەکی زۆر جوانە ئەو گورگن ئەوانە دەست شۆڕ و ئەو پرنجانە ئەو شتی زۆرە ئەو شتانە کە باس دەکەین بە سەعات و دوو سەعات هەمووی باس ناکرێ. بەلێ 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 دەست خۆش مامۆستا گیان. ئەوان هەمووی کریستالی بۆهیمیە هەمووی ئیشی دەستی کۆنە ئەوانەش فانوس و لۆکسی قەدیم و ئەو ئاژەڵانەی هەمووی کە وشک کرایتەوە لێرکوانە لە ئەنتیکەخانەکەمان لێرە پارێزراوە. ئێرکوانیش زیاتر ئەو وێنەی هەموو سەرۆکەکانە و پارێزگارەکانی پارێزگای هەولێرن قەدیم لە زەمانی کۆنەوە زۆر پولی کۆنمان هەیە دراوی کۆنە لێرکوانە ئەو شتانە هەمووی کە بە دەست دروست کراوە لێرکوانە لای ئێمە نمایش کرایە. سەعات خوش. باشە مامۆستا جان ماڵا تا ئاڤا بە ئەزێ ژی جەه قاسێک لە ناوێ بگەرم و مە خاتر بخوازن باشە دەست خۆش زۆر سپاس بۆ هەموو سەر چاوێ من سەر سەرێ من. Hevalno, bi rastî jî muzexaneyekî bê hempa ye. Ez ewqas bajar û bajarokê Kurdistanê geriyame, ne tenê Kurdistanê, li Ewropa, ji te re bêjim li bajarên Tirkî û li gelek deverên din ê. Bi rastî jî min cara yekemîn e muzexaneyekî ewqas xweş û gelek tişt û gelek tiştên dîrokî yên sedsale yên hezarsale di nava xwe de diparêze dît. Ew jî li Hewlêr e. Werin hûn jî bibînin. Yanî ewa Xwedê bizane Bi destê kî û çend sedsal berê evana hatine çêkirin. Bi rastî zor zor ciwan e. Bêtir ev der jî ez bawer im wek ev sedsalê dawî, sedsalê dawî dema mirov lê nêra û gramofon û ewên radyo û plakên kevir û gelek gelek tiştên wiha hene. Temaşevanên hêja, heval û girên ezîz, temaşevanên li ber ekranê Kurdshopê bi bernameyekî taybet, bi bernameyeke rengîn em îro li pêşberî we ne. Îro mêvanê min kesekî, kesekî gelekî girîng e. Mamoste Eshed Edo, ser serê min, ser çavê min re hatî. Ser serê min. Hûn bi xêr hatin. Zor spas. Mala te ava be. Heke mirov bête Hewlêrê û mamoste Eshed nebîne kêmasiyek e. Gelek memnûn spas. Eger heyran guêdarî heyran neket gelekî yê xerîb e. Ne waye. Saet xweş. Mamoste can spas dikim ez dixwazim di destpêkê de tu ji bo me û temaşevanên me bi kurtasî be jî behsa mamoste Eshed Edo bikî piçekî behsa xwe bike em bi te binasin. Ez xelkê deştê me ê gundî me Başûrê Hevlêrê bi 39 kîlometre gundekî heye dibêjinê Qurşaxlû. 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 Belê. Dibêjin bi tirkî navê wî yanî Doxîn. Aha, Qurşaxlû. Tamam e. E. Em li wê rê li dayik bûyme sala 62 ez hatîme Hevlêrê Li Îbn el Mustewfî min xandiye, piştî min çûme Mutewesta Zaze, piştî bûyme pêşmerge û zeman hat û zeman çû ew 67 sal tê heye. Temen temen her dirêj be mamoste walla wekî 35 40 ji min ciwantir xuya dikî. Nikme dibêjin ewe dilê wî ter e. Saet xweş. Bijî. Xwedê zarokiya min sala 74î min dest kiriye bi nivîsîn. Zemanê xwe êkem babetê min yê sehefî yê rojnamegerî bi navê Roj Yadî Rojanî Makok şereka zêde zêde mezin li çiyayê Makok rexê Ranya çêbûye, min ew behs kiriye wekî çîrokek. Îdî hêdî hêdî min şûlê xwe kiriye, nûke teqrîben 18 kitêb min heye, bes zîyatir ez meşhûr im bi folklor, bi kelepûr. Çunke zemanekî min nêzîkê çar sal li televîzyon kanalê Kerkûk yê kurdî min bernamiç hebûye û zemanekî zêde ye li Rojnamegerî şûr dikim, nivîsar im, li televîzyonê min şûr kiriye, li radyo min şûr kiriye û heya niha. Heya niha. Mamoste can, ev e seriya 55 sala ye ku cenabê we bi çand, huner û kelepûra kurdî re eleqe ye. Tamam. Ne we ye? Belê. 55 sal temenek zor zor dirêj. Saet xweş. Yezdanê dilovan her temenê te bo me kurda dirêjtir bike ku tu bêtir van kar û baran bikî. Gelek memnûn. Ecmaîn. Spas dikim. Mamoste can piçekî jî em behsa dîroka kelepûra kurdî bikin. Heyranok em dibên stran an em dibên kilam em çend tiştê dî jî di vî warî de dibêjin. Heyranok û law jew ew tiştên têne gotin lawik piçekî behsa dîroka van û naveroka van ji me re bikî. Zanayanê Sovyet yê berî Gelekî mucib in bi folklorê kurdewarî. Dibêjin ew milletî ku zêde zêde stran hemecor hebit yê milletê kurd in. Ya şûlê hene yê dirûne heye, îsa varkutanê heye. Her şûlek li nav milletê kurd, li komelgeha kurdewarî şûl hebit stranê xwe heye. Folklorî dinyayê î hemî milleta wekî êk in. Yanî êk gencîne ye, êk mexzen e. Meselen çîrok heye, pendê kurdî heye, hem şûl heye karê millî em dibêjinê. Bes her milletekîş hatiye xisûsiyeta xwe lew kelepûrê mezin biriye. Bo nimûne, bi nimûne Lawik heyran çi millet nîne ille kurd heye. Ya Turkuman heye Qoryat. Meselen çawa me Şîrin û Ferhat heye, Las û Xezal heye ewanîş esl û çeremyan heye. Ereb, Etabe û Ebûzîye heye. Boye Sala 85î Dar Seqafe we Nişrî Kurdî ew ê li Bexda zemanê xwe Doktora Kurdistan Mukriyanî reîsa reîsê sernûserê Roşenbîrî Nûê wî dawa kir ku emin dîrasek, lêkolînewek li ser lawik û heyran çê bikim. Nik me lawik, nik hewa wa bizanim dibêjinê strana koçk û dîwana kurdewarî. Ewca we enwa heye. Heye yê şerê, heye î evînî, heye î talankirin, xurbetê heye. Mêjûweka mêjûy Kurd bi lawik hatîte nivîsîn. Emma heyran, xusûsiyeta heyran ewe ye ku min zemanê xwe dirase kiriye, du rîwayet hebû zemanê xwe. Rîwayetek Doktor Marif Xeznedar û hevalê xoştivî ewî yê çûye rehmetê Xwedê Kak Xalid Cûtyar digot li mentîqa Mukuryan hatiye Hevlêrê. Bes min bi dîrasa xwe kir, Mindaldanî heyran mentiqa Deştê Dizeyî ya, ya Deştê Hevlêrê ya. Deştê Hevlêrê dor ma dorî Hevlêrê deşt a. Bes her parçekî naveka xwe heye. Mabeyna şarrêgay Şeqlawe bo Mûsil dibêjinê Beranetî. Li şarrêga Mîsil heya Mexmûrî dibêjinê Şemamik. Li şari'ê Mexmûr heya şari'ê Kerkûk dibêjinê Seniye û Mirçê. Ya dî rexêdî dibêjinê Pişt Rê. Ewe teqsîmatî deştî Hevlêrê ye. Bes bi hizra min, bi dirasetê min heyran li deştî Hevlêr çûye mentiqa Xoşnawetî, piştî çûye mentiqa Koy Sincaq min nimûzecek bo wan çêkiriye, çiyay Sefîn, Xoşnawetiya, Heybet Sultan, Koy Sincaq û mentiqa Deştî Koyê û piştî diçit Merge, Pişder, diçit Rojhelatê Kurdistan, heya Hewzê Bokan, li Hewzê Bokan dizivirî careka dê dihête Hecî Omeran, li Hecî Omeran dihête Gelê Elî Beg, diçite Rûstê, dihêt diçite Beranetî, darek yê gelekî meşhûr heye li mentiqa Ziraretî dibêjinê Darî Şekranê. Li rexê Darî Şekranê dihête Şemamêk, dihête Seniyewmirçê, dişte Kendênawe, dişte Qeraç, çiyayek li wêrê heye, çiyayê Qereçûx, A serekê dibêjinê serê şêrwaniyan. Elewê kotayî dê, întîha dê. Ewe bi nisbet min, bi nisbet dirasetê min xerîtey heyran huye. Belê. Mamoste giyan, tu dibêjî kaniya heyran deştî Hewlêr e û. Deştî Hewlêr e xisûsen mentiqa Dizeyî. Ew av ji vê kaniyê herikî. Belê. Û teqsîm bûye. Lê mamoste li herêma aliyê Colemêrgê û Botan û li wê herêmê jî dibên heyranok û. Heyranok cuda ye li ger heyran. Belê. Nik hewe heyranok heye, payzok heye, ew tişt îxtîlaf heye. Bi bi pexşanê şi'rê îxtîlafek heye û bi gotinê jî îxtîlafek heye. Ewe cedeleke zêde heye. Xusûsiyetî heyran zêh badînan heyeh digirî xasa. Rûbareke ye, çemek heye li Kerkûkê dibêjinê xasa. Heyeh xasa diçî. Tu li xasa deh mêtre ye. Tu bipire texîr dibit. Çawa? Carê ewel bînayeteka mezin dête ber çavê te dibêjinê Tekyey Talebanî. Tekiye Talebanî medreseke zêde zêde mezin e ê meqamat. Xurşîdî, Xawir, hemî meqamat li vê medresê derçûye. Ew ce diçit Germiyanê îxtîlaf dike. Qur meqamat bo mentîqa Germiyanî ew ce dihê Horê Caf, ew ce dihê Siya Çemane li Hewreman û lew cê ye. Teqsîmat. Çawa nikme heyran, bibûre lawik, Em dibêjîn lawik her cihekî bi kirmancê serû bipeyvin, lawik li wir e. Bes menbe'ê lawikê kêrê ye bi dirasetê min Êzîdxanê. Belê. Êzîdxanê, Êzîdiyekan mesderî kaniyawê lawik in bo nizîkey hefteh ferman bo wan çêbûye, ew hemî ferman bi lawikê tomar kirî. Yanî tarîxê Kurda, tarîxê Êzîdiya secil kiriye bi lawik. Mamoste wê demê lawik bêtir êşan tîne ziman ne wisa? Temam. Min behs kir, min got enwaê lawik heye, bes tiştekî sala 1785 yê zayînî wekî zemanê Daiş sala 2014 tişteka hûse Çêbûye li nefsî mentiqa, em dibêjinê biniyê berriyê, Belê. Muselesê Turka, Sûriye, Iraqê. Zemanê xwe. Hicûm kiriye ser Kurda, bes hemî Kurd pêkve bûyne, Kurdê Êzîdî, Kurdê Busulman, hemî kes ewek fêr bûyne. Ew katî wekî ew tişte çêbûye mêjûnûsekî Îngilîz bi navê Longrek. Ew Longrek kitabeke ye Erbaa Qurûn fî Tarîx el-Iraq el-Hedîth. Bi erebî êk dibêjinê Ce'fer el-Xeyat kiriye erebî. Ew li wê rê behs dike. Bizzebit heman problemê sala 2014 ye wekî Daiş hatin, bes elhemdulillah Kurd ew rexî ew katîş wekî êk bûn, ewca ew stran nûke li nêw folklorî kurdewarî dibêjinê stran Niwaxa Newaxa Brahîm Paşa. Brahîm Paşa Milî. Belê. Ewca ew ew behsa jan heye eger evînî jî bî her zor e. Dîsa êş e. Her zor e, her êşan e. Yanî ya êşa netewî, êşa dayê, bavo, axê, welat û êşa evînî jî dîsa êş e lawik. Me'el esef ew lawik daîmen şerê nêwan eşîretê kurda yan şerê kurda li gel cendirma Ê tirk û ereb û. Ew jiyanê me ye. Çawa berî 300 400 sal em problem heye nûke ew problem wekî caran e. Ne kurd me diwê, ne turka me diwê, ne farisa me diwê û me'el îlim hemî em ewan dibêjin û îftîxar dikin ku bisulman in. Em jî bisulman ê. Me'el esef. Mixabin. Mixabin. Mamoste can niha heyran yên bêtir vê herêmê her îşekî her pîşeyekî heyranek wî heye te got. Yê dankutanê cuda ye. Stran ne heyran. Stran e stranên wî heye. Goranî em dibêjinê. Goranî belê. Ewe bi erebî dibêjinê el eganî el emel yanî goranîyekanî çêkir kar. Kar belê. Dirûnê dikin ya savar dikutin ya Paleyiyê dikin, cil û bergan çê ya dikin. cilkê ew ê em dibêjin cola. Hemî straneke ye. Heta hemî daykek wekî mindalê xwe, zarokê xwe li nav landikê dihejênî stranê xwe heye. Stranê xwe dibêje. Ezîzekî me, kiçeka me, kureka me dimirit, şîn bo wê çê bo wî yan bo wê çê dibit, miqamê xwe heye. Belê. Kurda gelekî dewlemend in. Hemû ulema, hemû zanayanê Sovyetî berî gelekî yê mucib in bi Kurda ku stranê zor heye. Û jina Kurda îftîxar pê dikin ew ê ulema, ew ê misteşriqîn hatin Kurdistanê, jinkekî Danîmarkî hat rexê Kurdistanê, kitabek çêkir navê kitabê lêna Kiçekanî Xwa. Ew jinka Kurda zemanê xwe li li cêyê miroyê xwe li zê zelamê xwe mêvan birê kirîne, şûlê xwe çêkirînî, peziyê xwe, heywanê xwe hemî tiştek her jin bîye. Mêr lê be ne lê be ne xem e. Ne muşkile ye. Belê. Ne muşkile ye. Belê. Îftîx yanî miletê me muftexir e ku jina zemanê ew ca min dengekî min heye behsê hemî jinka dikim ew ca ew jinik siyasî bit, eskerî bit, stranbêj bit, yê nawmal bit, navê îhtîmal e, îhtîmal e navê çila min behs kiriye. Saet xweş. Mamoste can, li herêma me, nizam li virê çawa ye gelo mesela li Bakur her govendekî, her dîlanekî bes stranek wî heye. Tamam. Dema bûk ji hundir derdikeve stranek wî heye. Tamam. Dema bûk tê mala xwe ya nû, mala mêrê xwe yî nû dikeve hundir stranek wî heye. Dema her her şêweyekî wî dema nîşaniyê straneke, dema dawetê ye her yekê li vir çawa ye gelo? Kekê min miletê Kurd hemî êk e. Cografya Kurdistanê êk e. Dujmin neyarê me perçe perçe kirî. Bes adat û teqalîdê Kurda yê Bakur bid ya Rojhelat ya Rojava hemî êk e. Îxtîlafeke îhtîmalê yê besît hebit ew çi ye? Tu tesîrê bi Turka, ez tesîrim bi Erebe. Rojhelat mutesîre bi Faris. Neku meselen stran heye li Badîne dibêjin serê zava. Belê, ser zava, ber rast. Ew wekî zava dibin şûştin ya tiştek. Emin dîrasetek heye min xandiye li Holenda Xwedê em û Holenda wekî êk in li mirine û li jin înanê bes ya wan îhtîmal e li gel zemanê xwe tetewurek çêkiriye. Bo nimûne em wekî bûkê dînîn pere, şekir. Genim ew tişt bi serê bûkê dadikin ku xêr bihêt. Ya dibêje bi pêyê bi pêyê raste here jor. Xwedê li Holenda hûye. Wella yê mirinê meselen em li axîrî telqînek heye li axîrî her êk em e turbekî hinde biçûk her digrîn Ela esas dibêjî mine turab île turab yanî em li xolê çêbûne û diçin nav xolê. Xwedê li Holenda ço bû? Wisa bû. Adat û teqalîdê dinyayê gelekî lê nizîk e. Adet û teqalîdê kurda li her çar parçe hemî wekî yek e îxtîlafeke zêde zêde biçûk heye. Ew jî pir normal e ku bi ev sedsalê dawî û berî wî jî sînoran li nava me xistine carekê kirine du perçe, carekê kirine çar perçe û vî sedsalê dawî jî tiştekî. Û dijmin û neyarê te tu perwerde dike li ser Heq du çî ne. Eger me deselat hebe me wekî îro me xizmetê xwe dikin. Tu xelkê Bakurî tu hatî li gel min çavpêkewtin dikî. Ez diçim li Bokanê, yadî diçit Rojava. Ew ewe gelekî baş e. Heya zemanê xwe Kurdekî Sora yê Silêmanî li biraderekî Behdînî nedegihîşt. Mixabin. Nûka elhemdulillah baş e. Mamoste, li gor min divê em ew kesê bi çand, huner, kelepûr û rewşenbîrî û wêje û edebiyatî kurdî re eleqedar in, ew sînorên ku dagirkeran xistiye navbera me ji mêjî bavêjin. Ew bi fîzîkî hebe jî divê em bavêjin. Tamam. Em dikarin bavêjin. Mamosta Hêmin dibêjî, Hêmin Mukiryanî şaîrekî mezin dibêjî Ew sinûrê ku neyar bo min çêkirî nik min niye. Nik niye. Hah! Dibê em bizanibin ku ewe niye. Ne. Bila nebe. Baş e. Me kurda, kurda gelekî dilnasik in, harîkar in. Xwedê tu were şi'rê me bixîne, me gelek şi'r li ser Felestîn gotiye. Lê, lê, lê. Li ser Cezayîrê me gotiye, li ser hemî dinyayê gotiye. Bes me'el esef Ew ê me pê helgotiye, meselen bo nimûne me gelek şi'r li ser Cemîle Buheydiyê Cezayîrê gotiye, bes Cezayîrê bûye pênavê bûke pîlanê li ser Kurdan. Kurdan, belê wala. Maalesef. Mamoste can, helbestek min yê kurt heye, dibêjim Mêvandariya herî bi rûmet ya herî kurt e. Ev e hezar sal e hûn dixwin, vedixwin li ser me. Êdî bes e, herin mala xwe. Ka ku mala we hebe jî. Ew e hezar sal e bes ew mêvan in mamoste. Bi Xwedê ew mêvan in. Ev ax, ev erd axa me û bav û bavpîr û kal û pîrên me ye. Ew her mêvan in. Xwedê li çila eger bîra min bê sala 43 şaîrekî mezin Bêdar li mentiqa Qoret û li mentiqa Xaneqîn şi'rek heye ew behs dike dibêjî ême li ser xwanî xomanîn xwanî nan xwarin li ser xwanî xo hindek bêgane bi nanê me Erê welleh. Erê welleh. Erd erdê me ye, hinek kesê din ê. Mêrga me ye, pezê xelqê li serê diçêre. Yanî muanatê şaîrê kurd eger li Germiyan bit, eger li Kurdistana bin, hemû êk e. Neyarê me xirab e. Erê welleh. Mamoste can, baş e, zor spas. Te heta niha 18 pirtûk tomar kiriye, 18 pirtûkên te hene çap kirî. Hemû jî li ser çand û huner û kelepûra kurdî ne. Zêde, zêdetir li ser wî, bes min heye li ser îdî. Çunke min wekî sehafiyek 25 sal min goşek hebûye li Rojnamegerî jî. Rojnamegerî. Yanî enwa heye. Û min jî mudetekî min şûl kiriye li siyaset û li îlam, rageyandinê siyaset, ewî şer mecalê xwe wergiriye. Bes ez wekî folklorperwer ez meşhûr im li Kurdistanê. Belê. Naveroka pirtûkên te bêtir çi ne? Bes ew pirtûkê te yê folklorê li ser heyran û lawik in. Lawik, çîrok, bes emin yekem kes im li Başûr Û li hemî rexekî ku min dîrase heye li ser lawik û heyran be dîrase. Xerîte yan wek. Be xerîte, be lêkolînewe ku min îspat dikim ew xelkê heyranî deştê Hewlêr e, min îspat dikim, nuqate ye îspat dikim. Li 85 heya niha kes nehatiye bêje tu xelet ê. Boye ew medresa min serkeftiye ku dibêjin heyran mindaldanî heyran li deştê Hevlêrê ye. Bi xoşî ya bi tîcaretê ya bi şiwanî çûye mentiqe rexê Mukuryanî û çûye hemî tiştek. Bes xerîta xwe heye. Li zê Badîna naperî. Naşte rexê Badîna. Li vir dihit heta Xasa. Xasa nik Kerkûkê ye. Min got deh 15 metre tu Xasa bipere gewretirîn medrese taleba Tekiye Talebanî heye medrese meqamat e. Ew lêre diçit heta Hewzê Bokan. Ema lawik min got her rexekî, her cêyekî Kurdistan Kirmancî serû hebit lawik li wir e. Bes menbe'ê lawik, serûçavê lawik Êzîdxanê ye. Min nabêjim li Bakur ya li Şikak li Celaliye tune. Ne heye. Bes mezder dikire a. Çunke ew Kovan û ew problemê nav Êzîdiya xelkê baş durist kiriye. Kanî Êzîdxan e. Kanî Êzîdxan ye. Zemanê xwe min bernamicek hebûye çar sal sê stranbêjê Êzîdiya min îna telefizyonî. Me'el îlim hikûmet digot Êzîdî ne kurd in. Tu nehîne. Kakeyî ne kurd in. Fella ne kurd in. Bes a min dîna. Stranbêjê Fella min înaye, stranbêjê Kakeyî min înaye û sê stranbêjî Lezgîn Şingalî, Xelef Şingalî û Xwedêda Ebû Azad min hînane televizyonê Kerkûkê. Û îlmen ewan igalê xwe li ser dikin. A bi reseniya xwe, bi nasnameya xwe hatine. Saet Ma hindek heye mesela Mîraniya, Gergeriya, Êzîdiya gelek îftîxar bi kurdîniyê xwe dikin bes igal li vir dikin. Belê belê belê. Baş e mamoste can niha tu dikarî piçekî behsa Hewlêrê ew em bêjin dîroka wî, mêjûyê wî piçekî jî dikarî ji me re behsa mêjûyê dîroka wekî mêjûyê Hewlêrê bikî. Îstînaden bo ew kitêbê mêjûyê qedîm Kontirîn şar, bajêr li dinyayê ku berdewamiyê jiyan tê de hebîye Hevlêr e. Ew ca bi navê dî Erbeîllo ye, Hevlêr e, yanî berdewam xelkî tê jiyaye. Kevintirîn bajarê dinyayê. Dinyayê yê berdewam jiyan tê de hebî. Heye dinya heye gelek gelek kon e bes jiyan tê de nemaye. Hevlêr Yanî sengerekî mezin bûye, hola ku hatiye, neyarê dinyayê gelek hatiye, bes Kurd şiyaye, Kurdistanî şiyaye ku dîfa li xwe bikin. Xelkê Hewlêrê, rexê Hewlêrê hemî hej li mêwanî dikin. Meselek nikmehê dibêje serdere. Her êkek nander bi nanê bide mêvan û bêganan deriyê xwe mezin dike. Zemanê xwe hiştir heybîye, wulaxê mezin hebûye dibî serdere wan gelekî mezin bî heta ew tişt bête jor. Hemî miletekî dinyayê ereb bit, feleb bit, şîe bit, sunne bit, turka bit li Hevlêrê dê Meîşet dike, jiyan dike çunke mihebetek heye. Li nav Hevlêrê xelkek heye em dibêjinê Hewlêrî. Ewanî ji mikewinekî gele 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 yê xurt in, yê baş in li gel me. Çunke ge tu çûy bîstanekî, çûy baxçekî êk gul hebit bohnek dihê. Bes ege deh 12 gul hebit destxê gula bona xweştir debit. Em xweşîn ku me Felah heye, Êzidî heye, Kakeyî heye, Ehlil Heqe heye, Ereb heye, Turka, Turkman heye, Kurd heye, hemî tiştek. Boyê nûke hemî neyarê me hej li Herêmê Kurdistan li Erbîlê nakin çunke hemî dinya hej li Hevlêrê dike. Hewlêr dilî Hewlêr, qiyade Hewlêr huye. Her kesek dê tu bi xêr hatî ser sera me. Mamoste can, ev e tiştekî pir ecêb e ji yanî dema tu li Rojhilata Navîn dinihêrî bi rastî jî ecêb e. Niha Tirk dibêjin ji hemû miletên ku li Tirkî dijîn Tirk in. Kurd be jî nizanim çi be jî hemûyan re dibêjin ew e Tirk in. Ew jî bi darê zorê tivingê xistiye divê divê tu bêjî ez Tirk im. Heman tişt bo Ereban, heman tişt bo Persan, bo Farsan. Kurd çima wan in? Kurd. Aa, ew e ferqê me ye. Bêj me te, bêj me te. Min li nivîsînê xwe ji da gotiye. Eger Tirka dibêjin Kurd tune, Kurdistan tune. Ez wekî kurdekî li Hevlêrê dibêjim Tirkmen heye, Hevlêrî heye. Bila hebit. Em ciwantir dibin. Dilê kurda yanî kekê min eger tu neyariyê tirka lêre kir, neyariyê ereba kir tu çi ferq heye li gel dijminê xwe? Wekî wan, eynî weye, seddî sed weye, tevlî te dibim. Her êkek li Kurdistanê dê heta jiyan hez li jiyanê dike ser serê me. Bes îtîraf bike ku ewe mentiqa Kurdistanî ye. Xilas. Her Tirkumanek, her Erebek hez dike dibêjî ewe Kurdistan e, ew ser serê min ew xelkê Li kêleka wî ciyê me heye. Bira. Û kekê min zarokekî biçûk Xwedê em ne hiştir hiştir. Hiştir nuke tu here hiştir berde li Bexda dihêt li ser Hemrînê radiwistî çunke hiştir nişêt meşî bibit li ser illa li ser remlê li ser zîxê dimeşî çiya nameşî. Sinûrê Kurda mewcûd e. Şaîrê me yê mezin şi'rek îronî ye berî 80 90 sal şi'r heye Kurd e dezanî li çê meskene qewmanî tu cê bigre ta pêt bilêm meskenî qewm Kurdanî tu. Hudûd be şi'r me hudûd me heye bes neyarê me qewî ye zêde ye silah heye me'el esef Kurda ê gir nine tune me'el esef. Peyva min a dawî ez ê bipirsim, min te gelek mandû kir, min bibexşe. Ez gelek şad bûm tu li dîwana min bûyî, ez gelek gelek şad bûm te deriyê xwe bo me vekir. Pêşniyara te bo keç û xortên ciwan yên ku bi hunerê re eleqedar in, bi çandê re eleqedar in, bi rewşenbîriya kurdî re eleqedar in, wekî pêşniyarên te çi hene? Tu bo wan çi tu çi dibêjî bila çi bikin, çawa bixebitin? Em çend bo êk û du tenazul bikîn, mehebet çê bibî, neyarê me diçi. Min dengî min heye dibêjin Seddam Husên 182 Kurda qetluam kir. 5000, 8000 Barzaniya qetluam kir. 5000 Helebçe, 4500 gundê me yê ciwan yê pît û bereket bordûman kir. Tole bike, bes tole ne bikuje, ne. Biparêze. Ne, gundê xwe careka dî nû bike, peziyê xwe zêde bike, tu bîrê avê, ser û çavê avê tu temra, teqan, peqandiye yanî tu nû bike, beravê bo wî çê bike. Bi dengê min xwe heye. Her jinekê kurda Cergê wê sûtiye, heywanek zêde bike li Kurdistanê tole ye. Darekî zêde bike, Darekî zêde bike ew ye. Em Kurd bi yekgirî dibîn êk. Em zorîn, em zêdey ne, bes mehebet kêm e. Me'elesef. Ewe neyarê me we dike ha. Dinya, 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 dinya problem heye. Ewan problem li gel Îsraîlê heye, me'elesef Îran Kurdistanê topbaran dike wela dibêje Îsraîlê bira. Îsraîl li Umanê heye, li Behrênê heye, li Îmaratê heye Li ku niye? û sobe li Xeyberê heye nav Siûdiye soba û dibîne. Îlle li Kurdistanê tune. Me çûl nîne. Çima îlaqe niye. Bes me Kurdê me yê Yehûdî gelek zêde ye li wêrê ye û hez li Kurdînê xwe dike. Û Kurdê Farisa hem li wê yanî cûhê Farisa li wêrê heye. Kulturê xwe heye. Derçû Îsraîl gelek gelek li wan baştir in li gel me. Weye. Maalesef. Weye. Wê demê divê keç û xortê Kurda bêtir li zimanê xwe, bêtir li çanda xwe, stranê xwe, lawikê xwe, heyranokê xwe, cil û bergê Ferq tu xwe, nebînin erdê xwe, bênê Bakur û Başûr. Hişmendiya netewî, erdê xwe, ava xwe, a hemû tiştî bêtir xwedî derkeve. Bîr û hizrê me kurdînî bit. Weye. Ne kurdînê Sovyet, ne kurdînê hizbî. Belê, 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 belê. Em yek û du xoş bî. Eger min xwe, ez hez li xwe nikim, hez li te nakim. Weye. Min eger Kurdistan xoş newê, min rexê dî xoş nawê. Hûn bi xêr hatin, careka dî ser serê me, heyran, lawik, siyaçemana, hore, hemî tiştek Em yek û du digirîn ew em dibêjîn reşmal, dawe, Belê, kon. Kon, konekê mezin e, em hemê Kurd e, destê xwe bi wî estûndê girtiye ku li bin ew reşmalê mezin. Saet xweş. Mamoste destê te maç dikim. Estağfirullah. Mala te hezar carî ava be, te şeref da bernameya min. Ezîzî min, min gelek pê xoşhal bûm li gel ku şo tu bi xêr hatî û hevalê tu ew ê pişt kamîre gelek gelek bi xêr hatin û supasiyê ew hevalan dikim ku. Telefonê min day te hewa. Me me bi hev da nasî. Înşallah. Mala wan Elhamdulillah. ava be. Erê wallah. Destê te maç dikim. Zor Gelek spas. memnûn. Temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz û xweşewîst, vê hefteyê em li Başûrê Kurdistanê bûn. Li Başûrê paytexta dilê xwe li Hewlêrê bûn. Hewlêra kevnare û dîrokî ku ala Kurdistanê lê berze dibe, bilind dibe. Heta hefteyeke din, mixabin em careke din jî hatin dawiya bernameya Gera Welat. Heta hefteyeke din, bernameyeke din li bajarekî Kurdistanê yên din. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.